بله باشم خوش ایوان باش بریز تماشوان و گوهدارین قناة هوال بدران درانج هوالی میشه بدران بری کردستانی سر قناة امی برنامه خود چی بکنو برنامه خود به هفره بری بابن ازو هوالام و نویسکارام عیشم براوی امی بیشه بی یعنی جوی واری به هفره لسر ادبیات حویکی گوتنین خود بیجن عیشم تو بخیراتی سپاس میجا مرحبا اشتری شباش نه باش چاوی عیدیت هنا دست بکی دا عیدیت ماشوانی میجی بمبارک و یا تیجی بمبارک و مجبیر کرد سپاس مبارک يعني جبال از گنده سرحد دجیم عيد الجمع پر زيدنا این وقت عدد بره پروستی های من ججنه فلتیمه پروستی های من ولش عادی کی تاج رنده tabii çuyun hatın و parvekirün و nevani tişteki خوش van dera per tişte var tune yani vaki seri meriya da ne dizane ruj ki heye em diçin teli falan var hasıl çi bejim ev hestin beri yani hestin ku MP mezun bugün İru jmera van der vek ev kumani vek biranin mani hevit kim mesela projeki kaym bugün nekim عشان كنت تلفاتي أما قبول كر بوي كان برنامج بكن من نوع برنامج كشكداني كومارا إدبياتي أمل سر إدبيات بكن evnav çima min bijart ez ê bêjim wek tu jî dizanî ev sernava pirtûka lêkoler yani lêkoler nivîskar û rexnekara edebiyatê Fransız Pascal Casanova ev pirtûk di salên nod nef de hezarê de nivîsiye û gelek deng daye kitabê li nav cîhana edebiyatê de نظام تخوان نخوان از نظامم من درباره وی در رخ نخواندم مخابم هینا نخواندم درباره وی در گلک رخ نخواندم تخوانده باید yani مخابن اجی وقت arası kitapxanaya min de bu yek jwan kitabên dirêzê de bû min jî gelek tiştî derbarê wê de xwendinin arastî min hîn beş jî xwendin nikarim bêjim tûmerê xwendiye lê hinî beş haya min jê heye چه هي هالشتاء دش بو يعني ما تعرف صرنا برساول برساولس Sernav çima jê kirt xanım yani nirxandinê li ser wê da yan jê girtinê ji berhemê hatinê girtinê berhema wê behsa edebiyatekî xweser dike yani dixwaze serxwebûna yan ji xweserbûna edebiyatê wek cîhanekî bi serê xwe bide qebûlkirina ji rayê cîhanê bide vêya bala min kişand zanî problema me hevekî ji ev e yan ji em hevekî wek nivîskarên Kurd yani jinên Kurdên bi nivîsê re eleqedar hevkivê meseleyên dijîn di jiyana xwe de yani hem em nivîskariyê dikin hem jî bi nivîskariya xwe re dixwazin edebiyatê bînin cihekî yani em mesela tu ji min ji aliyê berhema da hevekî daha pêştayî tu xwedî berhem çar pênc berhemayî wek nivîskarekî ez dixwazim ji te bipirsim yani tu bawerî xweseriya edebiyatê heye tune yan ji edebiyat xweser be xweser nebe me dikare edebiyatê ji dîrokê ji siyasetê ji civakê ji bûyerên civakê dûr bixe û tenê wek alemekî bi serê xwe û li gor hin taybetiyê wê bi nav bike ez baş fikra xwe ha bêjim li gorî min yani di nikarî berhemê jwan yani arastî divê tu bi xwe xweser bî yani gavat tu ji wan tiştên ev nihat dejmar mesela tu xwe ji wan tiştan aslında bişû çiqet xwe ji wan tiştan bişû berhema te ew qasî aîdî wan tiştan dibin wan tiştan dihundirînin li gorî min yani îro mes nivîskar xwe tabii nivîskar hinekî xweser be em di nivîskarê Kurd em çer dikarin xweser bin mesela serê xwe mesela ez
Na tu kerim ki işte. Mesela ez dibînim di nav nivîsên xwe da tabii me got berhemên min hîna yani berhemekî çapkirî tune lê gotar hene. Mesela ez difikirim tiştekî wê jeyî binivîsînim. Yani wek çîrokekî an jî romanekî yan tiştên dinê. Lê dikim nakim xwe ji wan bûyerên civakî an hevekî siyasî û paşxana wî ya paşerojê ku dîrokî jê xwe naşomî. Yani bandora wel ser me dibe û ez tabii ki divir de bêguman taybetiya me heye ji xwe xanim ji barê dikişine ser taybet mendiya me çi ye zimanê me yek çanda me du û fikrên me yani ji qadên fikrî ku qadê ku em pê fikrê xwe bînin cî ew di destê me de anînin yani tunin yê me ema jî em çend tişta bi hev re tînin ez nikarim mesela xwe ji wan tişta dûr bidim. Ez yani anha ji Kurdekî re yani ji Kurdekî bi nivîskarî û edebiyatê re eleqedar ji wê re ewekî yani xweserî hevekî anha tiştekî bêîmkan tê ez bi xwe nabînim yani vî îmkanê rûnimê fikrê xwe hemû ji wan paşeroj û pêşerojê azad bikim û tenê li ser wan krîterên edebiyat ku li me ferz dike an ji tenê wan rolê ku em di wî hestewariya edebiyatê de dibînin li ser wî bêjim binivîsînim hevekî ji me re zehmet tê. Ben düzenli beri demek ki min kitaba UNESCO'da evvelki diti bu, milvek diti bu, habokeki vi diti bu, geleki kefam jeri hatı bu. Ev dergel mi forbadige? Ya pır gelme bir bu rezmir. Eşi dilerizim cari hareket dikim jiboy gerlaştık gelme. İşte evvelki de havoka de kitaba axwa de tişteki o ha dugot pır kefam jeri hatı bu dugo pişti kumun savun ditin من دید که راستی او قاسشی نه راستیه Çer yani. yani dibêje ku tişta tu xewînê de dibîne xewîna tu dibîne esil ji rastiyê bêhtir rastiye mesela divê derê de belkî tu dikarî wiha şîrove bikî çi dibe aslında ronî hinekî rastiyê manipüle dike tu zanî ama gava tu dikevî xewînê xewê û tu li ber xewê tu xewîn dibînî tişta tu dibînî û tu hew heta ew tişta tu dibînî êdî wisa dibe hêza wî ji te jî zêdetir dibe aslında tu nedihesibîne û tenê ew hêz ew xewin ew tişta tu xewînê de dibîne tenê ew heye mesela ev pir kêfa min jê re hatibû belki tişta tu dibî em ji çarçova UNESCO'da aslında lê binêrin em ê bersivekî ji vê tiştê re bibînin yani ew jî dibêje gava ez hebûna xwe bi xwe ji holê radikim wê çaxê hemû derd kul êş ez bêjim yani mijarên civakî ê siyasî filan û bêvan wê çaxê ji rastiyê bêhtir rastî dibin aslında dibin ji dil lê dibe çi dibe hestiyariya min yani belkî ji ez hinekî fikrê xwe nexlî UNESCO dikim hestiyariya min nahêle wî tiştî çi bêjim belkî nahêle ew tişt xweser be Nihat tiştekî wa heye min hevokekî madamê yani Pascal Casanova'yı dît dibe nêwekeviya netera yani meleta û nêwekeviya ya civaka û ya edebiyat ya ziman mesela belkî ji dirûva ev gotin hevekî bi me ecêb were an jî em qebûl nekin ama gava tu vedigerî ser sahibî an jî nav rastî ew rastiya ku te got ez bi taybetî tabii li gor min ewa me rewşa me yani Kurdistaniyan taybetî dê de heye em çi qas bixwazin nexwazin em li gorî wê tîma cîhanê ya edebiyata an ronakbûr û rewşenbûr an jî saziyên siyasî dibêjî em hîna ji aliyê hin pîvana da newekevin
Yani tamam rastî em bêjin ya ku tu bi xwe ama ava dikî ew rastî tiştekî xweş e. Ya tu dikarî îro mesela rewşa ku wayê em bêjin li Vartoyê an jî li Alîmê jî dest hin xebatên yani HES dibêjin jeotermal tesis falan mînak dibêjin. Yan jî hin bûyer çê dibin yani ew bûyera Vartînîsê. Mesela tu dikarî xwe ji vêya dûr bikî ya hani veger nav rastiya. Rastiya me ji çi çê dibe? Yani ew rastiya ku em ji wek nivîskar an wek rewşenbir nîşan dikin û xwe lê digirin ew rastiya ji ku tê. Mesela Yani bimin dizanît vê derê de çi heye yani helbet tu nikarî xwe ji wê rastiyê bişo ama wate tu vê rastiyê bigirî tuneye. Ez behsa wê tiştê dikim. Yani erê rastî ama te çi qasî tu çi qasî rastiyê manipüle bikî ew rastî hîn bêhtir dibe rastiyê. Yani bi vegotina rastiyê rastî nabe rastî. çer dibe pê çer dibe He? çer rastî derdikeve mesela. Yani rastî çer derdikeve yan hege mesela bêjim em alî cepha edebiyatê de lê binêrin ya mesela wek mînak bi fikir e mesela ez ji qalkirina perdeyan pir hez dikim. Hı hı. Lê mala min qet perde nîne. Hı. Ez bê perde mesela odeya min bê perde ye, pêşgeha min bê perde ye, ji perdeyan hez nakim. Lê tim ji piş perdeyan qala tiştan dikim. Tim qala perdeyê dikim. İşte dixwazim wî bêjim yani gava te ew wek çi dibêje wek kirde wek nesne gava te ew tişt ji holê rast rakir te rastiya wî a tund a bira ji holê rakir ew tişt jê pê ve dibe rastiyê. Ev fikra min yani li gor têgeha min a edebî ev tişt wisa ne lê ji bo mijara Casanova bi min yani êdî demodeye. Ji bo çi demodeye? Mesela bêjim divê serdemê de êdî metin bi xwe komarin tu zanî? Hı Mesela hı. du ê demê de yani ew hêza Parîsê û hêza ew prestîja zimanê Fransî ew tekiliyê wanê arîstokrat û nizanim bîrokratîk filan û bêvan vana hemû belki wî cesaretê dida Casanova ama divê em vê pirsê bifikirin. Mesela piştî Toronto'ya piştî mesela bêjim Dublinê îro ege Casanova mesela ew bûye gelo heman fikrî de bû. Vîya min îro bijî najî ji xwe yani miriye 2019 da miriye ez bawer kim. Ya îro mesela ew kitêb binivîsan da gelo heman min ji pemc Wê ev pêşketinên ku dijital yani ecêb aha pêşketin bidît ez bawer dikim wê herekî nêrînên wî bi hata guhertinê. tabii. Mînak tu jî mesela endamê yan jî endamê cîhana komara edebiyatê. Yani ji bo te edebiyat çi bû te çima xwe edebiyatê girt merak dikim. Yani belki bu yani helbet em çi qas bêjin yani xema min a ziman tuneye, xema min a civakê tuneye, a nizanim filan bêvan tuneye em divê derê de derewên masûmane dikin. Her nivîskar dixwaze neteweya wê an wî li derekî pir baş be û zimanê wî nivîskariya an wê nivîskarê mesela derek ku heq dike li wê derê be hani tefemgir. Helbet ama ez ji bilî vana tiştekî dixwazim bêjim. Hani hemû xemên xwe yên ê bêjim wek Kurdekî mesela ez dibêjim wek Kurdekî tê de nasname heye, ziman heye, welat heye, ax heye, heye ne? Ez vana tenê da têne derêkî ama ji bo min têgeha min a edebiyatê pir tiştekî dine. Yan tu ji min bipirse belkî ez karim bêjim
این بسیاری بجه متونeye. Naçizane dibêjim belkî ew orgazma ez bi hêmayan re bi gotinan re dijîm dibêjim lêkava ez xwe bi xwe difikirim ez dibêjim ere şan tu vê tiştê dibêjî lê ev bes ev jî têrê nake ji bo edebiyatê. Bibore. Ayşen mette bawer dikim yani ne demek ki yani dirij da jina pir kin jina te dest bi nivîskarî. Gava te dest bi nivîskarî kir. Yani te di navbera Kurdî û Tirkî da ew te yani avantaj dezavantajdan ber hev em bêjin. Mesela anha ew tiştên ku gava dinê me behs kirin, gava em wan difikirin. Li gorî wê mesela dezavantaja nivîsandina Kurdî, Kurdbûn zaten bi serê xwe tiştekî ye. Ew hesta ku ji sedî sed wek nasname te ya nivîskariyê li Kurdî darûn yani seknandinê çi bû mesela? Ez wî merak wê jî bipirsim. Yani qet bersivek wê ji ber ku hiç tenê carekî jî ji hişê min nebihûrî ez bi zimanekî din edebiyatê bikim. Nikarim bikim jî. Mesela Tirkiya min pir baş e. Çünkü ez bi zimanê hatime perwerdekirin û ez bi salan min bi zimanê kitêb xwendine, bi hezaran kitêb xwendine. Helbet Tirkiya me ya ev ne iddia ye ama ez carna dinêrim ji hîn Tirkan bêhtir baştir em Tirkî dizanin. Belkî bi zanim em me bixwasta bi zimanê dîtî jî dikaribû fêr bibin û edebiyatê bikin. Ama ne ew e? Dî çi hîs bike bêhîce? Yani ne ez mesela ne ev tu hûya ji min nepirse tu belkî te dikaribî çi ji min bipirse mesela te bu da heke ev mesela taybetmendiyên zimanê Kurdî nebiye gelê min bikaribiye binivîsanda mesela. Yani Cez bike ew taybetmendiyên zimanê Kurdî ne mesela ew qas taybetmendiyê wê xweşik hebin mesela. ama divir da evet ki ne Ayşe te fikrî te ne. Divir da tiştekî dinê jî heye. Yani nivîskarî ji bi serê xwe hestekî. Yani hest wek tiştekî yani temarekî xweser e. Yani tabii ki em yani wek Kurd ji diya xwe de kurman yani hesab dikin û dijîn. Ew darbeya ku li ser hişîmê hatiye xistinê kurmancîbiya wekî dudiya ew baş heye ama mesela hesta nivîskariyê bi te yani em bêjin bi kurmancî te da nivîsandinê ama tu gava ya Fransî ya Tirkî jî binivîsînê dîsa ew hesta heye. Yani di nivîsandinê de mixabin ew tişt bi min re tuneye ya. Min qet hîs nekir bêhîce. Yani ji xwe yani dibêjim ya mesela ew hest û peywendiya bi mesela bi zimanê Kurdî re bi gotinan re erê ya ev mesela em behsa îhtimalan dikin ez fehm dikim tu çi dibêje mesela heke ne Kurdî bi zimanekî din biya min ê çi wa nivîsandiba çi nivîsandiba ez vîya nizanim. Belki yek zêde dîsa tiştê nêzî hebûna belkî fikir tiştê nêzî hebûna ama wek tema wekî bêjim hest û ew aidiyet û ew çand û nizanim filan bêvan ew yê çi bibûye. Peki Ayşe. Mesela em aha di hişê xwe da komarekî edebiyatê ya Kurdistanê ya Kurdî bin berçavê xwe û em tê de dijîn. Her çi qas bêjin komarekî biçûk be jî. Wek jinekî Kurd mesela tu di vê komarê da cihê xwe çawa dibînî yani çiqa cihê tê heye wek nivîskarek. Pirsekî bakiş. Yani mesela aidiyetê pir bakiş e dizanî. Mesela
belki derdimin her zede buxara herhalde hep tişte. Yani hiç ez tişteki xwe yani aidî derekî tiştekî hîs nakim tu zanî. O aidiyet pir min aciz jî dike. Yani di nav komara edebiyata dünyayê de hebim jî bi min pir yani ew nave qistas tu zanî heke gotinên de min gotiye aslında komara te metna te ye. Yani metna te bi xwe komara te ye û tu di nav vê komê de tu bi xwe ji xwe komarekî ava dike. Ya êdî bes mesela ya bi min dibe meriv hinekî xwejiwan tiştan bişûjî. Tamam, ev xwe bişo. Di nav komara ew ê de min dixwest belkî pirsekî wiha be. Çünkü ew aidiyet bi min re tune ye. Yani ne ez ji ber ew hesta aidiyetê bi min re tune ye ez vê gundê de jî. Heke aidiyet hebiya minî nikaribiya vê derê bijim çünkü minî nikaribe taḥmil bikim. Ama gavet tu vê aidiyetê ji we têra dikî tu ji xwe yani ew sînorên te ê taḥmilê jî mesela zêde dibe. Heman tişte di navbera aslında Hele muere yani. Tamam, minak ez bêjim. Çima kitaba dişinî çapê? Yani çima em bêjin metnê xwe ji mal derdixî dişînî Stenbolê, Diyarbekirê, Mûşê, Erzurumê. çawa yani? Yani ev ji aidiyetekî ne yani? Wek Mesele de şwe got di serê bernamê de me ji xwe got yani erê me got yani ti xemek me yewê tune ye tenê min got ya hani dibe meriv hinekî li hember xwe şeffaf be belkî ew xemên tê işte ziman ew xemên tê neteweyî ew ê tune be pêwîst yani pêwîst dike na dîsa yani tiştek ku dihêle ew metin bi civakê re bêparvekirin bi ew ê re bêparvekirin dîsa ew xemên civakî ê ziman çünkü tiştekî ji te re bêjim gava min dest bi nivîskariyê kir bû hevalekî min hebû min ew kiribû ji min tiştekî wiha gotibû gotibû yani li derekî dipeyivî di nav civakekî de dipeyivî û di vê civakê de tiştekî wiha gotibû gotibû jinê Kurd dibe bi zimanekî dîtir nenivîsînin. Min got çima? Got çimkî pêdiviya edebiyata Kurdî bi jinan heye. Aslında çi heye tu zanî mesela min di kitêbên nivîskarên Kurd ên jin de min çi dîtin tu zanî hinek ji wan gotinan didin ber pêsîra xwe dimejînin. Belki gem ev be heke ne xema tu ko yani di nav wê komara dinyayê de bî ez ji xwe dibêjim ya tu komara xwe biya min li gorî fikra min tu bi xwe çünkü em di vê derê hinekî ji Casanova azadtir dipeyivin erê Casanova gelekî tişt gotiye kitêba wê pir zêde tê nîqaşkirin gero îro sabûya û ChatGPT hebiya hişê çêkirî hebiya gelip Casanova heman tiştî bifikiriya. Gelo çi zanim yani li hember hêza Torontoya a bêsînor got ew qasî hêla işte weşanxaneyan di nizam çi di xwe dihêzin mesela heman tiştî bigota. Mesela hember edebiyata bi prestîj a Dublinê mesela heman tiştî bigota. Çünkü dema digot ji xwe edebiyat ama piştî wê yani ew bi xwe digot Parîs ama piştî çi bû Berlin tev bû ew mesela London tev bû û mesela New York tev bû bila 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 me dikare vêya tonekî bijimêrin yani ev ên serî mesela ama tiştekî wiha Ayşan mesela tamam yani di vir de tevê fikrê te dibin fakat tiştekî dinê heye mesela yani tedî min ser komara ku em bêjin ew komara piçûka ku li Kurdistanê em dixwazin an ava bikin an hatiye avakirin wî geş bikin an jî sînorê wî fire bikin yan hin nirxên zêde lê bikin. Di wir de mesela anha em pir cara dibêjin tişt jiyana
Kurdistanê yani dîroka jiyana wê bûyerên wê, sürprîzên wê, xweşikî û nexweşikiyên wê tu çi bêjî hemû tiştên ku wek miletekî dijî ne derbasî ser kaxizê nebûne. Yani gelek tişt yani ew cîhana hestewariya Kurdbûnê hîna ne derbasî ser kaxizê nebê. Ez were difikirim. Gelo em bijin nivîskarên jin di vê aliyê da li gor ên dinê xwediyê yani şansın yan barê wan giran e. Yani em mesela li dijî ên hevalên me yên dinê em çi dikarin devleta xwe zêde bikin yan cudahiya me çi be em bijin. Endin Hevalên me yên mêj. Pardon. yani jin bi min ji axê yani peywendiya jinan bi axî re hîn yani çi dibêjin ax ew e min Kurdiya wê dibê çi dibêjin yani bi adan e üretken ne mesela. Bağdan. Taybetmendiyek jinan û ê axî pir mezin heye ya hevpar. Mesela jin jî adanın jin hem wek biyolojik adanın hem wek hiş adanın. Erê mêr jî ama mêr belkî tenê wek ew yani wek hiş belkî tenê wek fikir dinyaya wan a fikrî mesela adan bin. Ama divê devirde jin di her du deran de jî adane ye. Evet. Mesela tem hêza jinên Kurd du tişta da pir dibînin. Yani yek di em bijin di stranbêjiyê de pir hêz yek jî di aliyê di nav şer û da û jê derbasbûn ji di nav siyasetê de em bijin jinên Kurd li her çi aliyê Kurdistanê jî gelek derdibin pêş. Tabiate em vê ya vê enerjiyê an vê dewlemendî çawa dikarin derbasî yani cîhana wê jêyî bikin. Mesela ji wî de tenê ser berhemê tel ama tu anha rewşa tevahî jinên Kurd çawa dibîne ên bi edebiyata re eleqe da. Yani mesela dervede de dupırs kirjimin yani yani belki bu xwe bêjim mesela min ev çawa çareser kir ez pir zêde xebitîm pir xebitîm yani belki dikarim wiha bêjim herhalde nêzî 15 sale 15 sal zêdetir ez neçûme şînekê o 15 sal zêdetirê ez pir hindik tevlî civakê bûme pir yani hindik Gava tevlî nav civakê jî bûme dîsa bixwere bûme min xwe bixwere li gel xwe birîye vê derê dem kir mesela divê de min got xebat tu gelek tişt têxe nav wê ev ê kevanê em di navê de tu dikarî bêjî xwendin tu dikarî bêjî lêkolîn tu dikarî bêjî ceribandin tu dikarî yani mesela bi fikre min metnek xwe ez dikarim bêjim 8 car 10 car min ji nû venivîsiye 8 cara min ji nû venivîsiye 9 cara min ji nû venivîsiye û ev ji tena serê xwe okey geçen min bi ceribandinê mesela min ew ceriband heya wê ew ez hadim tabii di nav vê de pir tişt heye ama berî her tiştê dibe bergeha te pir fereh be yani mesela peyvekî me serhedê mezinê me tiştekî pir bêjek wan pir bakîşê dibe rismê teyr li hewa çê dike işte tam cî ev tişte yani ew hêza afirandinê heye ew wêrekiya afirandinê mesela ji bo vena mesela ez pir xebitîm min metnên pir dîtir xwendin ez dikarim bêjim bi salan nêzî ya hema bêje
شازده سالی خو بر به سرقت تئوری مثلا تخونم متن دیتر تخونم تئوری ادبیات تخونم تئوری جواکی تخونم تئوری فلسفه تخونم تئوری پسیکولوژی تخونم مثلا گله تشنین مثلا دیتر ادوان دش خو از بخو ایدی هوایی که حتی کلاریش گویی گوت به استقاس بیشتر لپشت گوتنی ببینم وقتی من اف پیف جی کلاریس دهیست بو فهم fikri bu aslında ez de digerim dikuye. Demek ew tişta ez de digerim li pişt gotune. Li pişt gotune. Ez bu xwe jinekê bêjim Kurd mesela. Min regezekê wiha da bû ber xwe. Serketin ne serketin wêya nizanim ama ji bo jinên Kurd belkî dikarim bêjim çi heye pir zêde dibe em hani warê edebiyatê de pir zêde xweperwer bikin. Ev xwendin, ev lêkolîn, ev bi her awayî ama tiştekî belkî divê derê de mesela tiştekî pir bala min kişand ev de min dawî mesela ez pir ew ê dibînim mesela pir zêde lisansa bilind dikin mesela jin ev qet bala te kişand Ya ez pir yani li Avrupayê dibînim gelek yani em bêjin qirneya nû gelek dicîn û welatên Avrupayê da karên cuda dikin, lîsansa jî dikin. Lê bi tevahî li Kurdistanê yani li Bakur hacîtin. yani mesela ev tişt bala min kişand bû mesela ez tim dibihîzim bir de vê dibihîzim yan ser tora civakî filan dibînim mesela jin bêhtir van demên dawî berê xwe dane ew ê yani tim mesela lisansên bilind filan ev tiştekî xweş e ama tiştekî balkêş mesela hevaleka min ji bo lîsansê ewekî ji min reşandibû metna xwe a tez dinivîsînin teza xwe ji min reşandibû mesela min tên herî bû mesela pir heyfiyan min dibû yan min gotibû mesela çima heke meriv ew qas serê xwe biîşîne ji bo metnekê dibe ew metin bi hawayekî meriv perwerde bike ew metin suhudekî qencekî yani belki problem de min de ye ez hinekî ser mantıqa stoacıyan evin yevnanan wek dibistanên yevnanan de işte stoacıyan difikirim yani tiştekî heke bi fayda be hebe heye mesela ew yani rêyekî xweş e xweşkê li ber jinan lê divê çi bibe belkî jin di wan pêvajoyan de hilbijartinên xwe pir baş bikin mesela Eş mesela te wayê hilbijartinê xwe baş kiriye û en çend çar berhemê te destê me dane herî dawî jî te nova derxist pirtûkê te du hev destê me da em bêjin du hev helbestin du jî wek çîrok romanin mesela min ya ku te bihuşta xezalan beriya novayê derxistiye lê min nova jî xwend bihuşta xezala jî xwend lê ya em bêjin min jê hezkir bihuşta xezala bû tu ji wê konteksta bihuşta xezala derbasî novayê bûyî yani te çawa cüret kir em bêjin tu ji bihuşta xezala derbasî novayê bibî yani belki tizanî bêhîce ev pirsekî pir xweşik e berî jî carekî hevalek min pirsekî wiha kiribû yani belki çîrok berava jînin yani wek dov wek siraya wan berava jînin yani çîroka novayê berî ew ê hatibû nivîsin berî bihuşta xezalan hatibû nivîsin lê bes ne wek fizyolojîk wek hiş wek kurgu wek tevinsazî berî bihuşta xezalan hatibû nivîsin lê ji ber formata wê ji ber zimanê wê ji ber cîhana wê diviya ez berê bihuşta xezalan binivîsînim yani
aynı disa aslında disa her caride bu havayı ki disa ten seri mesele disa ten vedgerin seri bernameyi disa ev mesele ya manipülekirin rasti çirokan vay evkas e, mesela bejim tişteki nezi rastiye ji bo kar bû ji barê rastiyê rizgar bikim divê min berê rastî bikuşte. Berê min rengê rastiyê jî bistanînda û rengê xwe bidaye. Yani jî rengekî dîtir. Min ew bi bihişta xezelan kir. Piştî bihişta xezelan qasî ez dibêm qeyz 4 sal 5 sal piştî îca ew çîroka esil hêşê min de min dixwest binivîsim newa bû. Min piştî newa nivîsî. Yani nerinin xwînê xwendekarên te yên ku berhemê te dixwînin nerinin wan çawan e bertekê wan çi ne yani ji te re peyama dişînin an tu semînera yan jî tu danasîna çê dikî nekî tu Yani aslında bejim aslında şu pır demek ki pır düre demek ki pır direş ez civaki dür dijim. Yani hesabımızı girdiğinin o pır zede evamıcı bir hüneran da çenebiye. Eji işte novay. hejmara firotanê çawa ye mesela kîjan piratiye firot Kat nizanım behice. Yani kat ne xwedî agahî kime. Vekî ku min got yani piştî aslında piştî hemû berhemên xwe ez demekî pir dirêj tenê bixware dimînim. Mesela lê di nowayê de ez dikarim xwe min kur bêm di nowayê de hinekî ew zêdetir bû ev pêvajow zêdetir bû ji ber ku nowa ez pir ew kirim ez pir hilweşanim hem wek ruh hem wek fîzîkî jî ez pir westandim wek ruh jî wek hiş jî ez pir betirandim ji ber wê jî demekî pir dirêj ji xwe ez ji ewan ji xwendevanan jî ji panelan jî ji her tiştî dûrim belkî piştî nowayê ev yekem care ez dipeyivim. Ha çi hebû mesela bi qasî tişt helbet yani ez nehewciye berif tişna min bêje lê tenê tiştekî pir xweşa min çûbû gotinekî pir kêfa min hatibû min bihîstibû. Kurdekî ev kitêb xwendibû Îslamekî û tiştekî wiha gotibû gava min nowa xwend saet sîsiyê şevê de min îdare nekir ez çûm ber serê keça xwe min keça xwe şiya kir min got keça babo hela rabiwesto em hinekî bipeyivin. Ayşem mesela du hev evê te hene yani tu hem helbestkarî hem jî em bêjin roman nûsî yani heta kurên min bi kitaba evê xwend Gulîzerê ya Keziyên Jinebî vê serdemê ez pirtûkên yani hem çaxê xwe dixwînim yani tu êndinê ez par jî min dîlan xwendibû ez gelek yani pê dîlanê êpêce hişê min ew kiribû xwedî kir û serûbin jî kir yani wê evê dibînim wê damarê din helbestkariya jinên Kurd de dibînim bi rastî xurt yani çi bêjim hani tiştek ku em dijîn em hez dikin em dibînin dibîzin yan jî em dixwazin navê lê bikin wa tu dibînî hevalên te an xwengê te yan dostê te ji beriya te ew girtine û wek formüle kirine ez dibînim yani helbestkariya jinên Kurd bi rastî xurt en az ji stranbêjiya wan zêdetir e belkî yani tu çawa denî kîjan bi te zor hat yani yan jî kîjan pir bi te xweş tê Yani elbet ezbede de ve ez ê fikrekî pir psîkopatî ji te re vebêjim ama kes me guhdar neke nebêje. Valla nizam guhdar dikin yani weşana zindî an gorî wî çev bige Ew jî xweşik bû. Min ê çi bigoda? Te çi bû? nivîskariyan helbestê Yani li gorî min tu zanî ez tiştekî wiha difikirim nizanim ev dibe ku ez şaş bim dibe ku nêrînekî pir çewt be lê ez tim dikim nakim xwe ji wê fikrê nikarim
ew bikim nikarim xwe ji fikrê bişom got edebiyat bi xwe cûrekê di nav şîîrê de ye. Yani şiir ne cûreyekê, perçeyekê, şaxekê ji nav edebiyatê ye. Mesela işte cûreyên edebiyatê çi ye ev cûre? Şiîr e, peşxane, nizanim çi ye? Ceribîn e, nizanim roman e, û şîîr e filan e bêvane çîrokê. Ama ez dikim nakim ez bi xwe wek şexs nikarim ew bikim şiîrê te xim nav edebiyat. Yani dibim di nezdê min de edebiyat bi xwe şaxekî ji nav şîîrê ye. Zarok bûm jî berî havî difikirîm ana jî ez nikarim vê fikra xwe esil bispêrim evekî jî yani derekî jî. Lê şîîr yelpazeya şîîrê, çarçoveya şîîrê û ew qas tiştekî berfirê heye ku dikare edebiyatê giş nava xwe de vehewîne. Lê edebiyat têra şîîrê nake. Ez nizanim ez çima wiha difikirim. Dibêm ya ez nikarim vê fikra xwe bispêrim evekî jî. Lê ev red tim bi min re heye. Ez min mesela tu ji mir bêjî roman helbest tiştekî dibîne. Yani gava ez bi helbestê re tenê dimînim qasî ti tiştekî li dinyayê ew qas geliyên xweşik ew qas geliyên taybet nînin. Ne yani ez cana xwe rexne jî dikim yani dibêm ez dayîkim û ewladê min hene. û cana ew hesta helbestê cana dikeve pêş ewladê min pêş keçan pêş kurikê min mesela bifikire. Yani li gorî min li cem min qet pênaseya helbestê tune ye. Lê Ayşan, roman gelek tiştî. pardon, Mesela wextekî pirsekî hebû tabii yani çel Tirka bû digotin. Tabii edebiyat yani nivîskarî kariyerekî nîne beriya tiştî. Yani li gor min kariyerekî nîne. Li serê xwe tiştekî didî. Ama dedi o yani vaktiyle çel Tirka bûn digotin çocuk da yaparım kariyerde. Daha te em bêjin te kariyer jî kiriye çocuk jî kiriye. Kîjan pir evke. Tabii merû nikare ji dêyekî re bêje ya o işte şuna hesta zarokan an jî wê şuna ew hestewariya dayîkbûnê tiştekî navekî lê nayîkirinê de. Ama biya min ew hestê nivîskarî jî pir hestekî kûl e û tûjê jî yani ew jî pir serî ji medya digire. Tu vê tiştê çawa bi rêvat bê hevge bi hev re? ya dizanî ez tiştekî ji te re bêjim di hezar û bistan de min di hezar û nozdeyan de arastî dawiya nozdeyan min dest bi xwendina û lîsêka James Joyce kiribû. Îca me li gor rûtînekê ew kitêb dixwend. Ji xwe tu zanî ez wek keşka qere çi nikarim ciyê xwe de bisegirim. Dibe ez tim bigerim. Tim çentê milê min dibe û tev zarokan ez pir geriyam û digerim jî. Roja min nikaribiye bigeriya divê ez ew min rismê ew ê pirtûkê mesela bêjim ez kîjan rûpelê mame min ew rûpel fotoğrafê wê dikişan telefona xwe û min wisa birê de mesela dixwend. Roja min nexwenda ew rûtîna min xerab bûbiye xulqê min teng dibû û zarokê min ev ferq dikirin. Rojekî serî sibê rabûm karê min pir zêde ye û min xwendina xwe serî sibê nekiriye ez pir hersim. Min dîkeça min hat nav derê û tûya xwe dirêj kir. Got ji kerema xwe re here û lîsa xwe bixwîne û were. Pir hêrs bû li rûyê min qîriya got here got ji kerema xwe re here û lîsesa xwe bixwîne û were. Got temam. Ez hatim odeyim û lîsesa xwe xwend ez çûm. Hein çi ye mesela dixwazim ya bêjim zehmet e erê zehmet e pir zehmet e tev zarokan. Mesela kitêba min a ewil Yabaya Baran ez yekem car li vê derê dibêjim gava min ew nivîsî
Geçamın nü anha 10 saliye wê çaxê li ber pêsîr bû min ser çoka xwe ser lîmî xwe ew dihejand bêhîce firseta min got ez rûnêm ser masaya xwe yan jî bi hawayekî bi qelem û defterê binivîsînim tune bû min li ser telefona xwe dinivîsîm ji bo wenda nebin carna min çand hevalên xwe re li ser WhatsAppê mesela ew qas yani hemû derfetên te sînor dikin tang dikin lê bes çi heye heke piçekî hêza min a edebî hebe ew jî bi saya zarokan e zarok ez pir xurt kirim min pir xwedî dikin ha ev çi heye divê derê de divê tiştekî jî bikim belkî ji bo perwerdeyê ew ez bera şikiya li cem te yani zewac dayîk bûn ji kariyera manî nîne. Na manî ne yani eke tabii nizanim dedî li gor kariyeran diguhere li gor cûreyên kariyeran diguhere ama di nivîskariyê de tûmerî bi nêrîna te vegirê daye mesela di min de zarok bêhtir xwe kirin gelek hêmayê min ê zarokê min e zanî ê keça min mesela rojekî serî sigara bûbû hin çûçik bû ji min re got senî bir yudum öpebilir miyim? Spir fikrî bû yani pênaseyekî çawa ye mesela yani me gotu me berî bernamej qise kir û em pir dirêj nakin yani dediyê min ser viyan hev hatibûn ne gotin gelek pirsê mima bûn min işte pirs kiriba na tu ji min nepirsiye carekî dinê bisekine îro qediyê malê ez ê nêvan tû qebûl tiştekî dinê bipirsin Ayşan yani biya te li Kurdistanê em bêjin di nav nivîskarên Kurd ên jinên Kurd de hal diasporayê hal welat hal alî her çar alî welat yani hevekî heye hevdû naskirin rûmetkirin xwedî derketin pêşniyarkirin pandêkirin yani tiştê çawa ev problem ev yani hemû Kurd jî vê tiştî problematîkî ne mesela işte jinên Kurd filan devan yani ev taybetmendiyekî tûmerê aîdî civaka Kurdan e di nav de işte hemû qat hemû ew hinin yani heta zarokan jî heta mezinan jî bajarî jî gundî jî edebiyatman jî siyasetmedar jî filan bêvan yani ev problematikekî ji bo civaka Kurdan hevekî global e yani okey tamam ez dixwazim bernameyê ji 5 deqe derbastir nekim Ayşan lewma yani hevekî dixwazim vê demkinbûnê bidim rûniştandinê çünkü dawiya gotina nayê sohbeta me jî xweş dişe Ayşan gotina herî dawî ez bibêjim tu çi dixwazî bêjî yani ji guhdar û temaşevanên kanala Bedran Derere beriya te min du cara sê cara min ronek kiribû nêvan me bi wê re bername çêkir û carê jî çend roberê min û wî û dîlan me çêkir tu hevala me tu nêvana me yani tu nivîskara me ya Sisyayê nêvan ez jî nêvan me ez xwedî malê nînim ama wek îcabet hevî varê ez xwedî malê me ez çi qas nasnameyan acizim tu her carê de nasnameyan dîtir li min dikî yani ez dixwazim çi bêjim ji bo wê Bedran nebe yani li xwe bigire yani selamkî bidî derbas ha tamam naxweş derê silav ha ji bo ew ji bo dibe em ji bo karibin vî zimanê zimanê yani bêhce tiştekî îtiraf bikim ji te re yani ne tehmek li dinyayê ne bêjim ti tiştekî li dinyayê bi qasî
لیستکە بقاسی رەخسە بڤی زمانی ئەو نادەمن ینی کێفێ نادەمن بۆ دەبێ ji بۆ em bikarbin vî zimanê hanê zindîtir bikin divê em bixwînin binivîsînin bixebitin hemû pêşniyara min taybetî jî cîwanên Kurd divê bixwînin vî zimanê hanê bixwînin. Belê spas temaşevan û guhdarên qenala me îro Ayşan beravî kir nêvan wek li ser ekranê jî we dît Ayşan xwedî gelek berhemên xweş û bi tehme yanî tehma wêjeyê tehma nivîskariya Kurdî û ew hestewariya ku di nav jiyana Kurdistanê de bûye yanî malên hunerê merû berhemên Ayşanê de dibîne ez pêşniyar dikim an jî dixwazim we re par ve bikim we dît bigirin bixwînin eger hûn tevî fikrê me ji nebin dikarin rexneyên xwe bigînin nivîskar ez berbêjim bas dikim Ayşan ji bo tevlîbûna te û qebûlkirina te tu dibêjî çi bi dilê te bû yan na Ya pir baş bû li gorî min qet problem tune bû min gotiya yani tenê problem ez çima ne bi heyecanım ev problemekî bû ji bo min ya pir sare lema merak neke tişnav belkî dixwazim ê bibêjim min ez demekî Müslüm gotû ez dî zîvayê de me niha bi metnekê heye berdestê min ez dinivîsînim belkî ew kir ev bername kir ku ez egzera hişî bikim û li ser hin tiştên dîtir bifikirim ji bo min di vê çarçovê de derê de jî dîsa hebekî bencî ama xweş bû yanî spas dikim malê ava ji bo qenalê xebatkaran hemû kesên kedewan ew hemû kesên ku dil dane vî zimanê belê em spas dikin belê birêz temaşevanên me hêja em hatin dawiya bernama xwe eger kê masîyekê hebe jî biborin yanî pir germ ancak merû aqase dikarim motîve bibe bi rastî carekî din eydiya we bin barek be bi min xweşiyê da silav û hurmet êvar baş